Di mijareke din de Desteya Tenduristiyê ya Kantona Reqayê yekemîn odeya nexweşên şewat û ciwankariyê di Nexweşxaneya Wetanî de vekir. Desteya Tenduristiyê ya Kantona Reqayê bi armanca pêşxistina beşên tenduristiyê li Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê ev ode vekir. Avakirin an jî avakirina odeya nexweşên şewat û ciwankariyê yekemîn ode ye ku li ser asta herêmê tê vekirin. Berpirsê odeyê ji Rojava TV re axivî û diyar kir ku ev ode bi teknîkên herî pêşketî hatiye amadekirin. Berpirsan anîn ziman ku dê ji bo kesên şewitî xizmetên xwe bi awayekî bê pere pêşkêş bikin. Her wiha ji bo xizmetên ciwankariyê jî di demên bê de dê nîqaş werin kirin. افتتحنا قسم العمليات الخاص بعمليات الحروق والترميم. Me beşê nexweşên şewatê, ciwankariyê û defromasyonên zarokan vekir. Ev beş ji bo mezin û biçûkan e. Vekirina odeya nexweşên şewatê û ciwankariyê gava yekem bû ku beşek bi vî rengî li ser asta herêmê tê vekirin. Ev beş li Nexweşxanaya Netewî ya Kantona Reqayê hatiye vekirin. Berê ji ber nebûna vê beşî gel neçar dibûn berê xwe bidin Heleb û Şamê da ku tedawiyê bikin. Lê niha dikarin li herêmê û bi awayekî bêpere werin dermankirin. Di vî beşî de em hin astangiyan dibînin, ew jî kêmbûna teknîkan û kadroyên kar e. Em bi hêvî ne ku ev pirsgirêk di demeke nêz de werin çareserkirin. من ناحية الأطباء التمريض في قسم نتمنى.